Elih Wikipedia Azad Elih Elih Anku Elih bi Tirkî Batman bajarekî Bakurê Kurdistanê ye. Navê bajêrên kevn Elih e. Di sala 1957 de navê bajêr bûye Batman. Dîrok Kronolojiya bajêr Berî Îsa Zayîn Heysit 612 dema Asûriyan 612-505 İmparatoriya Medan Piştî Îsa Zayîn Piştî Zayîn 305 dema Makedonyan 700 dema Ereban 929 dema Bizansiyan 1107 dema Selçukiyan 1243 dema Mogolan 1514 dema Osmaniyan Serhildana 1894 Serhildana Sasonê li dijî Osmaniyan Erdnîgarî Cihên erdnîgarî û sînorên bajêr Bajar di nav paralelên 42 derece û 5 û 40 derece û 59 bakur û meridyenên 39 derece û 34 û 37 derece û 22 de Rojhilatê ye. Bajar li bakur bi Bîdlîs û Mûşê, li Rojhilatê bi Sêrtê, li başûr bi Mêrdînê û li Rojava jî bi Amedê hatiye dorpêçkirin. Taybetiya Erda bajêr Erda heremê ji sedîda 75 ji çiyayan pêk tê. Sozan û deş ji sedîda 24 û 3 ji wî erdê jî sedîda 97 ew jî bo çandiniyê tê bikaranîn. Li heremê tenê nîsk genim tûtin pembo tirî û zebeş pîvaz tên çandin. Gewîz, berrû, încaz, bêv, hîjir û wez jî li herem li wê re tên şitandin. Av û hewa Li heremê av û hewa reşahiya serdest e. Xavînan germ û zuha, zivistanan jî sar û berf û payîz baranî derbas dibe. Çiyayên heremê Sason, Zûbser, Raman Deşt û zozanên heremê Deşta Batmanê, Qubînê, Deşta Qubînê, Firehî Dirêjahî 15-20 kilometre, Firehî 3 kilometre ye. Geliyê Cemê Batmanê û qismek ji geliyê Cemê Diclê geliyên herî mezinên li heremê ne. Cem û Gol li heremê tune ne, Cemê Batmanê û Dicleyê yên herî mezinên ku ji heremê diherikin, Cemê Xerzan jî dikeve nav sînorên bajêr. Cûreyên heywanan Xwedîkirina heywanên kêdî mijûliyeteke mezin e li heremê. Li heremê heywanên kovî wekî rovî, kew, kefroşk û gur peyda dibe. Binerdên bajêr Li Qubînê li çiyayê Ramanê petrol derdikeve. Wekî din li heremê xwe krom asfalt sıfır jî ji bin erdê derdikeve. Cihên turîstîk Dîrokî û Gerê Kela Hezoyê û bajarê Berê Heskifê cihên geriyên ji bo turîstan e. Çand û huner Olû civak Piraniya serjimarê ji mislimanan pêk tê, zêgundên li derdora Qubînê êzîdî gelheyeke mezin dimînin. Xrîstiyan pir kêm li heremê peyda dibin. Piraniya gelheyê ji Kurdan pêk tê
Van salên Davîdê saya rafînera petrolê Tirk jî ji herêmê vecih bûne, Ereb û Suryanî jî civakên dinên herêmê ne. Xwarînên herêmê. Keşkek, biryan, kefta bi mast û kitel, xwarinên herî naskirinê ku li herêmê tên xwarin. Kincên herêmê. Şelwar ji alî zilaman ve tê li xwe kirin, bi ser te îşligek ku milê wî dirêj û nexş kirî tê li xwe kirin, li nigan de gorên jî herî çêkirî û pelavên ku jê re dibêjin reşik hene. Jinên herêmê fîstanên hevreşim yên rengîn ku dibiriqin li xwe dikin, şelwarek fire û gorên ji herî li xwe dikin, kefî yan jî li pûşî jî didin serê xwe. Pelavên lastîk yan jî çarox jî ji li nigên xwe dikin. Li herêmê kincên modern ji bi taybetî wan salên Davîd tên li xwe kirin. Çavkanî. Tweek. Wikipedya Azad.